Têm ser meseleya Lubnanê. Rewş xerab e temaşevanên hêja her roj em behs dikin. Wê rewşa xerab jî bandor li ser koçberên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê kiriye ku li Lubnanê koçber bûn. Bi dehan malbatên Kurd ji ber şer şerê li başûrê Lubnanê careke din der bi der bûne, berê xwe dane Beyrûtê. Beşekî mezin ji wan cî nabînin lê bimînin, li cadeyan dimînin. Dîmenek vîdeoyeke taybet ji Beyrûtê gihîştiye me, jineke Kurd e, xelka Efrînê ye, li cadeyeke Beyrûtê zarokekî xwe hembêz kiriye û dibêje, Tiştekî naxwazim, tenê dixwazim dermanekî ji keça xwe re bibînim. Derman peyda nabe, binêrin ev dîmenên ku ji bo Rûdawê ji Beyrûtê hatine şandin. Bîston kirmanc in. Em mirov bibe çi îşek we heye çi bûye. Vê qîza nexweş e. Wala xaka min qîzkê me va nexweş e. Em eme dikin misteşfê xûnê dixwaze. Em hê 200 dolar didin misteşfê. Û kesî bişuxle tune ye. Fetîm tenê xwe dişuxle. Du qiçka min hene. Navî wî Berfîn ey nexweş, navî wî Fatoma ye. Bo çiqas ew ji mal derketine û hatine vir nav vê miletî hanakî gî hecirîne gî derketine. Ew a ro daxê ber botinê ey ber bi qasî em qismî roştine. Cenûb Lubnan. Qasmî em roştine. Ne şuştin ne veşuştin. Yê qiçkina ro ku em serê kane. Wa ê we nedon we isfinc derdon we? Isfinc û betone don me bes. Wan serê qiçka til ku dişû xwarinê dero yanî xwarinê warê bi ser şuştin der hacetê diwana. Ez qurbanê anê yarim. Anê yarim anê. Efrînê me dinyayê têr bike em jî hatine li vir nadim. Darin me zeytûnê dinyayê têr bike. Erê wala. Tê ku. Ême xelas necim ki denke. Ya. Ew jî kilfetê jinkê ye, ji qiçkê gêndine rojînê ye, ji Efrînê ye. Hew jî penaber bûye wekî vê miletî em ereb û kirmanc bi hev du re penaber in yanî ne kes ji kesî çêtir ne nebînin. Em honekî bûne û xwedê wekî gotî welatî me çêkê em biftirin malê xwe. Amîn em biftirin malê xwe hev herba biskine. Tayib xwestekê te çi ye ji munezema ji dewletê hiqûqî çi xwestek te hene yanî? Xwestekê me dixwazim qîzkê min rehet be ez bisêfrînim bila dermanî ginde. Welatek amên dixwazî yanî wekî dewletek amên her tê tune bê. Qîzkê min ez emrî xwe ketiye çora mehe me ez xûnê didim. Çor salî ez xûnê didim. Çend qiçik te hene? Di ne di qîzik in. Xwedê ji te re bêle, Xwedê rehetikê bidê, Xwedê wekî gotî silametikê bidê bi me miletî me giya dê ya Reb. Destxweşiyê li we dikim, ji Xaliqiyê dixwazim. Amîn. Di nava çend rojên derbasbûyî de bi dehhezaran kes ji Libnanê derbasî sînorê Sûriyê bûn. 70% ew kesên ku derbasî Sûriyê bûne xelkê Sûriyê ne, 30% Libnanî ne. Ji wê hejmarê derdora 20,000 kes gihîştine Rojavayê Kurdistanê. Beşek ji wan kesên ku ji ber şerê Libnanê direvin binêrin. Bi qaçaxî xwe digihînin Rojavayê Kurdistanê û navçeyên opozisyona Sûriyê. Qaçaxcî ji bo ku wan ji Libnanê derbasî Sûriyê bikin, pereyekî gelekî zêde jî ji xelkê distînin. Libnanê bûbûn, niha vedigerin Sûriyê. Li gorî Ajansa Penaberan a Netewên Yekbûyî, bêtirî 270,000 kes ji Libnanê reviyane Sûriyê. Ji wan. Ne ku pêwîstiya wan bi alîkariyên yasayî hene da ku belgeyên xwe derbînin yên ku belgeyên li ser rêya koçberiyê winda kirine.